د دریای سینوری غابور را روزانه نزدیک 3000 بالهرگر در باسی هرما کردستان دبن. کارسازن باکور و ترکیه جراوشا کارکرنا لدریای سینوری غابور نرازینه و دبیجن جبر کو دنابر هرما کردستان و باکور ده گشتن آسمانی ین راست راستنینه کارساز جی بریا دریای سینوری تینو دچن. لبله جبر کو لگمرک کار و خبات بسرو برن کارساز مقدور دبن. Bizim Habur kapısından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Eğer pirsgirêkên li Xaburê bên çareserkirin û li gel rayedarên Herêma Kurdistanê hevkariyeke baştir bêkirin, Tirkiye dikare salane bihayê 40 milyar dolar derfirotin bike. Divê parêzgarê Zaxo û parêzgarê Şirnexê li ser çareserkirina pirsgirêkên li deriyên Sînorî hevdîtînan bikin. Li Hewlêr, Sileymanî û Duhokê kargehên karsazên me hene, lê karsaz nikarin bi rehatî bên û biçin. Karsaz carna dusê rojan li gumrukê dimînin, divê ew pirsgirêk demildest bêne çareserkirin. لگوری آمارن فرمی ین 2021 ji Tirkiye û Bakur bu bazara Herêma Kurdistanê biriya deriya sînorî Xaburê buha 11 milyar dolar derfirotin hatiye kirin. Lugorê ragihandina karsazan divê deriya Xaburê demildest bênûjen kirin, hejmara fermanbaran bêne zêde kirin, ji bo vîzeyê karhêsanî bêkirin, da ku rêjeya danûstandinê zêde bibe. Ana hindirê vê 11 mehê da Diyarbekir ihracatê toplamê wî yani totalê 264 milyon dolar. Ji vêya da 109 milyon dolar ihracat tenê Irak û Herêmê Kurdistanê yani Herêmê Kurdistanê û Irak ji bo me bazarkî taybetî. Boma gerek hem bezirganî hem bên makamê Tirkiye'n gerek va pirsgirêkana çareserîkî bibîne yani. Karsaz dibêjin bazara Herêma Kurdistanê û Iraqê di nava sê bazarên ku herî zêde Tirkiye derfirotinê dike de cih digire. Lê ji ber kêm xizmetguzariya gumrikê Tirkiye ji vê bazarê baş sûdê wernagire. Ji herêma pîşesaziya organîze ya Diyarbekirê rojane bi sadan balhilger ew berhemên ku li vê derê têne berhemanîn bar dikin di deriyê gumrika Xaburê re ji bo bazara Kurdistanê, Iraqê û Rojhilata navîn dibin. Xwediyên van kargeha dibêjin ku ew dixwazin li deriyê gumrika Xaburê zûtirîn kar xebat bêne kirin da ku barhilgirê we zû bên û zû biçin. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.